Wele em serketinê ji wan re dixwazin kit bi kit em çaviyan maçê dikin weke dayikeke Şingalê. Wele em jî bi kêf in û em jî ser linga sekinîn em jî pişta gerîla xwe ne heta rojê me yê dawî şev em pişta şehîdê xwe ne em pişta gerîla xwe ne jî. Em mizaherên me li berdewam in û em ê ser lingê xwe dubare mikirin min sekinîne û berxwedaniya wan dî min bi ser ketîne bi şerê ser rast bê ev qeweta Xwedê dî min ser ketiye. Dewleta Tirk zilma kê dike zilm dî min zilma ketiye. Ev ev hezarê sal e zilmê wan dixweyan e. Ferman bi serê me yê ziyad weke fermana xalta bira dengê min ji hemû hikûmeta Iraqê re hikûmeta Kurdistan re heye destê xwe bikin destê êk. Ev jî zarokên Kurdan e, ev em Kurd pird û bela bûne, hemû destê xwe bûne yek û li vê zilmiya Erdogan derkevin, Erdoganî li ser şikêne, li ber ketinê ye. Î weke êkê nesaxekî halê wî pîs e, halê nayê pîs e. Gerîla ser ketiye, bira bin pişta gerîla, em hemû bin pişta êk, em û Kurdistan û hikûmeta Iraqê em vê zilmiyê bişkênin. Bira zilmî bê şikênandin, bila Xwedê rehmekê ba bijî vî erdî, însan jî mirtah bibê. Tu dibînî çi bi serê me hemûka hat vê qetl û xwînê. Xwedê ber aveka rehmê bavije dilê vî însanê vê destê wî ve tê ber rehmekê bavije dilê xwe û ber carê bifikirê rojekê rojekê mirineke li pê ber Xwedê li bîrê bê wê kevê bin çar kevê nêva çar dîwara de bira rojekê Xwedê li bîra wan jî bê bira bine pişta êk û bira vê zilmiyê bişkin hemû vê zilmiyê bişkin êkî serê xwe rakir heta Amerîka bê bila ê ber hemû bine pişta êk. Berxwedaniya xwe berdewam bikin hema gerîla bi van van sîlahê xefîf bi 14 tayara radibine ser wan hî wan tayara eştikênin û hî vê qeweta giran bi hezarî sal e gerîla weke ne dewleteke wiha giran e ev çend mesela însanî şerîfî şice'in hî berxwedaniyekê dikin dewletekê şikênin. Ê vê ca em dewleta Iraqê em a Kurdistana em in em xwe em xwe bikine êk êk şeqî me nayê û bi qeweta Xwedê û zarokên me elhemdulillah niha em çawa me em bû ferman bi serê me çi bi serê me hat tiştekî me nema hinek hatin mala xwe kurê wî kuştî bû daka wî ya kuştî bû eyala wî ya birî bû êzidiyê me ça kir Sekinîn fikirîn wan însan e. Heke ew însan hatibane malê xwe û wiha dîtibane wê fermanê pîstir çêkir kirtê çoban deh ê mesela ne ereba hemû em kuştine kirtê çoban ha kuştibane. Me hêzeka xwe çêkir, me qeweteka xwe çêkir, me esayîşa xwe çêkir, me meclis û taziyet xwe ew ê xwe çêkirin, me ber wan zilaman girt heta ew zilam hatine perwerdekirin, hatine şîretkirin tu meşakilî zêde çênekirin. Tişt qanûn heye. Rast e wan malên me wêran kirin, wan malên me talan kirin, wan zarokên me kuştin, wan kala mêrê me tenûra de şewtin. Me gelek zilmî û me gelek nexweşî dî û me gelek cor û zehmet dî çi me berxwedaniya Xwedê û vê esayîşa me û vê hêza me îro em bi şingarê ser bilind in. Çî me divê em dikin û zarokên me gezek nanê rehet dixwin û em mirteh serê xwe datînin. Heke kurdê me bivê hema destê xwe kine destê yek û li pêşiya vê zilmê sekinin û îşila zilmê şikihê û ê ê xanî î Rebî Alimê bişkênê û ê Serhat Rebî Alimê bi ser bêxê û serketin hera îzdiyadiya me ye û hera gerîla ye û serketinê ji hemû re dixwazim û çavê gerîla maç dikim û silavê min li hemû ka hene û li Serok Apo hene û li heçî kurdê ê ê dilbêj bê êzdiyê dilbêj bê ê ê ê serraz bê însanê serraz bê Xwedê bi ser bêxê û ê xaîn bê Rebî Alimê bişkênê û çavê û hemû ka maç dikin û hemû gelekî bi xêr hatin. Rastî em em heta em bêjin û nebêjin her em deyndarê gelîla ne çima li fermanê me ve hatin û ew qetilama ser Şingalê hatî rastî wan Şingal parast wan Şingal azad kir yanî em ev roj em jî piştgiriya gelîla dikin ew jî yanî birayê me ne babê me ne wextê hatîn bi Şingalê ve zarokê me xelas kirin xwarin dayîn tê û pişta xwe kirin ji vir heta Sûrî pişta xwe kirin û dayik û kalê me xelas kirin. Em evro piştgiriya wan dikin û rastî yanî Tirkiye çend bi serê yanî bi çayê gelîla bide û çayê azad bide herê Tirkiye bi ser nakeve û îşele wê Tirkiye wê saqitê û herê şeqî gerîla nayê. Ji niha heta çend salî dê Tirkiye û Kurd yanî Başûrê Kurdistanê herdo em zanin herdo pişta yekin e. Geh tên bi ser çayê Şingalê de digirin ya wê lê din. Geh biçin ser çayê Azad wan de digirin ya li wan din heke Şingal nedan çin wan din heke li wan nedan têne dora Şingal. Rastî îşele ne bi ser bi ser Şingalê ve bi serê dikevin û ne ser çayê Azad jî serê dikevin. Û her herdo em dizanin herdo piştê herdo pişta yek ne û dijminê me ne û dijminê Kurdistan ji Rojava ne jî herdo û îşellah bi ser nakevin û kenhanekê rast e çend li ser çayê aza jî ked rast e bi ser nakevin. Tanê rastî dor heftanê ye bi ser çûn ser gundê Garê de jî ked êxistin elasas wê bi ser kevin îşellah bi ser neketin yanî seqitîn yanî gerîla çend teyarî wan êxistin ew bi teyarê bûn û gerîla silahê wan ê kiçik hebûn teyarên wan êxistin û teyarên wan saqit kirin û îşellah bi ser nakevin heke çi çi bi şerê bi bi yanî çi bi şer bê bi xayîntî ço hevalê xwe îşellah bi ser nakevê û îşellah Tirkiye jî bi ser nakevê. Ji vir heta wê derê çayê azad em çavê wan maç dikin ew jî birayê me ne û bavê me bûn wextê me va hatîn rastî wan ji bîra nakin û silavê min ji vir heta wê derê ji wan re jî hene û serok Apo re jî hene rastî ke ne ji wan ba ev em evro min li vir kom nedibûn û ev em evro yanî min li çayê xwe de em me nikarî em bimeşin û yanî me nikarî em biçin derekê ke ji ne ji fikrê serok Apo ba û ne ji gerîla ba jî rastî. Silavê min ji vir heta wê derê ji wan re jî hinin û îşelle serketina gerîla ye û îşelle serketina Serok Apo ye ji nêva her çar dîwara jî azad bibê. Silavê me jî ji wî re jî hinin û gele memnûn.